Programê jî me dabû diyarkirin beşê me yê hevpeyvînî ji Gulava Sibehê dê derbarê Kongreyê Heftemîn yê Hererekê ku hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê di meha derbasbûyî de kongreyê xwe yê heftemîn li bajarê Qamişloyê benda bi amadebûna 60 endamî li Qamişlo li dar xistibû. Derbarê biryarên kongir de hevpeyvîna me dê li gel Serokê Hererekê Birêz Welîd Bekir ku li stûdyo jî amade ye. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş, serî de spas dikim Bûyer FM ku ez bûm mîvanê we. Zor spas. Destpêkê birêz Welîd em li ser kar û barê hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê biaxivin. Hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererek e weke bi kurtasî. 2004 an piştî serhildana Qamişlo hat avakirin û komek rewşenbîr bûn. Piştî ew bûyera serhildanê çêbû, derketin derveyî welat, neçar man ku li derveyî welat xwe bi rêxistin bikin û her wiha gelek kongir jî li wir darxistin. Sê kongir jî li Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin yanî 2016 û vir ve wek hererekê navenda xwe ji Ewropa veguhest Rojavayê Kurdistanê ji ber ku rewş guncav bûn. Û bi çalakiyên wêjeyî û hunerî li dar dixin Rojava derbarê gelek bûyer û boneyên derbarê wêje û zimanê kurdî de. Baş e, girîngtirîn proje û kar û çalakiyên Herêrkê di vê salê de em nas bikin. Bi rastî wek Herêrekê wek saziyek rewşenbîran bi çalakiyê xwe navdar e. Gelek çalakiyên hene bi nav û deng in hemû kesî ez bawer im dizane ku di warê rewşenbîrî de kar dike. Yek jê îsal cara yekemîn bû pêşbirka helbesta kurdî ya ciwanan ku bi hevkariya Komeleya Janê Xelef ya li Ingilistanê hat lidarxistin. Di encamê de jî sê kes bi ser ketin û hatin xelatkirin û xelata wan jî cara yekemîn pere bûn yanî madî bûn. Ev jî bû pêngavek û di warê çalakiyên Hererekê de û her wiha çalakiyên din jî wek bîrxistina boneyên bêjin çandî û hunerî û yên rojên balkêş di dîroka gelê Kurd de. Wan boneyan jî wek hererekê li ser disekine. Ya din jî wek hûn dizanin vê dawiyê kongira heftemîn ya hererekê hat lidarxistin û piştî kongirê gelek çalakiyên berbiçav hene. Baş e. Em behsa endamên we bikin. Çend in gelo ji hemû bajar û bajarokê Rojava li rex we hene? Wek hejmarê endaman nêzî 100 endamî me heye belkî bêtir bê jî ber ku tevlîbûn zêde dibe. Bi xwe wek saziyê me yê rewşenbîran em wilo gelekî li hejmar jî nanerin kêm bê zêde be lê şert û mercên endamtiyê jî hene ku yek jê ku berhemên wan hebin yani. Ev ji ber wê kesê ku tevlî hererekê bibe divê xwedî berhem be. Pirsa şert û mercê endamtiyê bikira. Ji hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê endamê me hene ji ber ku nava navê saziya me Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê û beşa xwe ya Ewropa jî heye. Li Başûrê Kurdistanê û li Bakur jî hebûn lê niha bi xwe rawestiyane karê wan hinekî lawaz bûye. Ji Dêrikê bikir û heya bi Efrînê endamên me hene. Û di kar û xebatê de ne nêzî wek me gotiye hejmar ê ku li kongrê hazir bûne 61 bûn lê hin kes jî nikarîn hazir bibana ji ber şert û mercên çûn û hatinê kî zehmet bû. Belê. Şert û mercên em bibêjin ku bibin endamên Herêrkê çi ne? Ya yekemîn ji ber ku me got saziyeke kurdî ye. Ya yekemîn divê kurd be. Ber ku girêdayî çalakiyê me û armanca me hemû derbarê wêje û zimanê kurdî û hunera kurdî de ye. Divê kurd be û ji Rojavayê Kurdistanê be. Yê din jî divê xwedî berhem be yani. Tabî em muzîkjen jî qebûl dikin lê muzîkjenên akademîk ne her yek. Her wiha kesên ku şêwekariyê de kar dikin şêwekar be ew jî divê xwedî berhem bin. Berhemê wan jî em di. Riya pêşangeha yani divê herî kêm pêşangehek wan hebe. Dîtin eger nivîskar rewşen nivîskar helbestvan bê, lêkolîner bê divê xwedî berhemek çapkirî be ango di çapê de be. Belê. Behsa heftemîn kongreyê Hererekê bikin ku di meha derbasbûyî de ji xwe hatiye li darxistin hejmara kesên hazir û amade bûn çiqas bûn bêhtir yê çi beş û cûreyên rewşenbîrî lê hazir bûn. Wek dizanin kongreya me diviyaba di meha dehan di hezar û bîstan bihata lidarxistin lê li ber rewşên korona û xwe ferz dikir û neçar dima ku rewşa karantîna bihata ferzkirin li Rojavayê Kurdistanê. Du cara hat paşxistin meha deha piştre jî me xist meha Nîsanê lê mixabin wê hingê dîsa rewşa karantîna hat ferzkirin. Ya siya jî ku em wek dibêjin bi bext bûn ku çêbû yanê. Ew jî hejdehî meha borî hejdehî şeşan 2021 hat lidarxistin bi awayekî fermî beşdarbûna 61 ji endamên Hererekê ji hemû deverên Rojavayê Kurdistanê hazir bûn lê Tenê yên Kobanê ez ser vê jî piştva re bêjim endamên me yên li Kobanê ji ber rewşa zehmetiya çûn û hatinê nikarîbûn beşdar bibana lê planek me taybet ji bo wan heye. Beşdarbûn bi giştî baş bû. Ji hemû beşên rewşenbîrî hazir bûn nivîskar em bêjin wêje nivîskar, wêjevan, helbestvan, her wiha şêwekar, muzîkjen hemû tê de hazir bûn. Baş e, dosyayên giring birêz Welîd yên di kongir de hatine gengeşekirin û nîqaşkirin. Bi xwe destpêkê wek hererekê wek nasnameya hererekê hat nîqaşkirin careke din li gor rêzikname û her wiha me xwest em hinek tişta jî berfereh bikin ji bo hemû kes jî nas bike ev sazî çi ye. Nasnameya wê çi ye wek hererekê saziyeke rewşenbîrî kurdperwerî ye. Girîngî dide çand û zimanê kurdî û hunera kurdî. Armanca wê ku taybet di rojava de bi rêya çalakiyên xwe astên çalakiya jî heta me ev jî nîqaş kir û divê bilindtir bê jî bi rêya çalakiyên xwe ziman û wêjeya kurdî bilind bike. Yanî ew jî wek saziyên din karibe hêzeke xurt bide pêşxistina ziman û çanda kurdî di vê warî de. Tu cudatî naxe navbera kesî li gor nirîn û li gor bîr û boçûnên wan ew her kes endamên wan serbest e me tedexulî vê tiştî nakin wek hererekê. Lê kesê ku endamê saziyê be divê kurdperwer be yanî kurdhez be. Belê. We diyar kiriye ji xwe guhertin di pendên tozika hundirîn de ya hererekê de çêbûne. Ew guhertin çi ne eger hûn me re parve bikin? Bi xwe guhertin ne wek bi guhertin bengehîn e lê gor qonaxa ku em tê de jiyan dikin pêwîstî pê hebû ku fereh bibe. Hin komîte hatin lê zêdekirin em bêjin wek disa di rêziknameyê de wek komîteya lêkolînan komîteya lêkolînan wergerê me dî pêwîstî dît ku divê komîteyek wisa jî hebe asta çalakiyên me asta Kar û xebat hinekî bilindtir bibe, komîteyek taybet hebe ji bo lêkolînên wêjeyî û zimanî bixebite û her wiha destekdayîn bo wergera bo zimanê kurdî û ji zimanê kurdî bo zimanên din. Ev jî wek sazî em jî di vê warî de bixebitin. Ya din jî ser çalakiyan hinekî me giranî daye ku çalakiyên me asta wan bilindtir be. Ne wek asta berê li gor qonaxa ku em tê de jiyan dikin gor qonaxê be. Ev bûn hin gelek tişt hatin nîqaşkirin jî hin tişt wek berê man û hin tişt jî hêdî hêdî firehtir bûn. Baş e careke din bêjim te pîroz be bo serokatiya hevgirtinê. Heger mekanîzmeya hilbijartina serokê hevgirtinê li rex we nas bikin. Ev mekanîzmeya ji destpêkê de wilo tê meşandin. Dawiya kongre hilbijartin çêdibin, endamên komîteya kargir tên hilbijartin. Ew jî li gor herêman tê dabeşkirin. Vê dawiyê jî li gor herêman gor herêm li herêma Cizîrê neh kes, ya Efrînê sê û ya Kobanê jî sê. Yê Kobanê nehatin hilbijartin hîna. Bi vê awayî hatin hilbijartin. Piştre jî civîna yekemîn ya komîteya kargir di wê civînê de serok û cîgirê serok tên hilbijartin û komîte tên sazkirin. Di yekemîn civîna komîteya kargir de ku civiyan li Qamişlo, di wê civînê de. Piraniya dengan serokê Herêrekê û cîgir hatin hilbijartin. Di daxuyaniya dawî ya kongir de ji xwe de civîna komîteya kargêr re we hejmarek komîte hilbijartine ku karê hevgirtinê birêve bibin. Em wan komîteyan nas bikin û erkê her komîteyekê bi me re parve bikin. Komîteya çalakiyan, çalakiyên ku di her ereke de bêhtir ew li ser disekinin. Me gotibû her komîteyek jî ne kêmî sê kesan be. Serokê komîteyê jî heye. Me nav diyar kirin û di vê hefteya pêş me de wê saz bikin her kesek komîteya xwe. Komîteya çalakiyan, me got komîteya malî heye, komîteya ragihandinê, komîteya têkiliyan, her wiha komîteya qanûnî û me gotibû komîteya lêkolîn û wergerandinê. Komîteya çalakiyan ew komîteya ku herî bar li ser wê komîte ye ka çalakiyên hererekê em bêjin çalakiyên wêjeyî û hunerî û bîrxistina em bêjin boneyan ev komîte pê radibe. Komîteya Têkiliyan ew jî têkiliyên hererekê û saziyên di hundirî Rojava û derveyî Rojava de ê rewşenbîrî bi taybet bi wan re wên karana radibe. Komîteya Ragihandinê ew jî li ser ragihandin û nûçeyên derbarê hererekê û herwiha malperên hererekê yên fermî li ser wan disekin yê kurdî û yê erebî. Komîteya Qanûnî ser yan jî ango mafnasî yani ew li ser têkiliyên qanûnî navbera hererekê û saziyên din û komîteya ku me niha şîrove kirî ya lêkolîn û wergerandinê. Belê. Baş di biryarên kongir de birêz Welîd we li ser çalakkirina diyalogê di navbera her çar yekîtiyan de gotiye em ê bixebitin. Behsa vê gavê ji me re bikin. Girîngiya yekbûna her çar yekîtiyan çi ye û wê çi li qada rewşenbîrî zêde bibe? Bi rastî ev wek armancekî ji me re, armancek ji armancên hererekê ye ku sîwaneyeke rewşenbîrî li Rojavayê Kurdistanê ava bikin. Tevî ku hererekê em jî xwe dibînin wek sîwaneyek ku hemû kesan dihewînin. Lê divê sîwaneyeke fermî bê çêkirin. Ew di bin wê sîwaneyê de hemû rewşenbîr kar bikin. Bê wek sendîqe, wek parastin ji bo van saziyan hemû kes li hev bikin, di bin vê sîwanê de kar bikin. Ev berî kongreyê jî û sala par jî berî wê demekê jî me dest pê kiribû wek serpereştî jî dikir û wek hererekê dest pê kir bi vê karî. Navbera em çar sazî bûn me dest bi gavek wisa kir jî. Di kongreyê de jî wek biryarek hat standin ku ev tişt berdewam bike, ev kar û xebat berdewam bike û em bigihînin encamekê. Lewra jî em bi rastî em cidî ne di vê warî de, demek nêzîk de jî wê civîn wê bê lidarxistin jî em wek hererekê jî em ê destek bikin vê karê ku bigihînin encamekê. Ji ber ku rewşa niha bi rastî rewşa rewşenbîran li Rojavayê Kurdistanê rewşeke kembax e. Belawa li eyan e. Niha em dibêjin te got çar sazî, mixabin bêtirî çar saziyan hene. Rewşenbîrên serbixwe jî hene ne girêdayî ti saziyan e. Divê ev hemû li hev kom bibin û sîwaneyek wan fermî bê çêkirin û bi navê rewşenbîrên Rojava bê naskirin yanê. Lewra jî ev karê wê dest pê bibe demek nêzîk de û em bi hêvî ne bi encam bibe û bigihîne serkeftinê wek em dixwazin. Salane xelatek afirandinê ji aliyê hererekê ve tê ragihandin. Heger hûn behsa vê xelatê bikin her wiha kesayetê vê xelatê çawa hildibijêrin? Rast e, ev dawiya Mihrecana Rojava ya Çand û Hunerê ev xelat tê dayîn lê berî wê nav tê ragihandin. Salane ev xelatek heye xelata afirandinê wek te gotiye. Ev di warek ji warê afirandinê ya wêjeyî be, hunerî be ango em bêjin şêwekarî be. Destpêkê bû şêwekar Zuhêr Hesîb hat dayîn, pişt re her du hunermendên gewre Reşîd Sofî û hunermendê ku çûye rehmetê Mihemed Elî Şakir. Sala piştî wê jî sala par bû bû her du zimannasên Kurd Teham Ebdulfetah, Merwan Bereket û îsal jî em nav hev de em ê nîqaş bikin komîteyek kargir wisa Pêşniyarên wan hene, dawiyê bi piraniya dengan wê bigihîne encamekê. Lê sala par me mekanîzmayek din jî bi kar anî, mixabin ew serneket. Me ji saziyên rewşenbîrî xwest ku ew hin navan pêşniyar bikin wek ji bo hin pêşniyar pêş me hebin. Lê ji bo vê xelatê bi rastî yanî em gelekî tekûz dikin ku kesê ku vê xelatê bigire bi rastî afirîner be yanî. Bi rastî afirîner be di warê wêje, ziman her wiha di hunera kurdî de bi taybet û ji rojava be yanî. Em behsa pêşbirka yekem ya helbesta ciwanan ku yekem car e ji xwe hûn li dar dixînin. Encamên vê pêşbirkê çi bûn? Rêjeya serkeftina vî projeyî çi qas bû? Wala ev pêşbirka yekemîn bû û me xwest wê salane be û dawiyê jî piştî guftogo navbera me û Komeleya Janê Xelef erê kirin wê bibê salane. Bi rastî baş bû wek gaveke yekemîn. Tiştê hatî xuyakirin 24 ciwan ji keç û xortan beşdar bûn. Hejmarek baş bû yani em karin bê heya astikê lê hinek tirs li ba ciwanên me bixabin heye yani. Lê di encamê de kesê ku derketiye hêşt ev tirs hinekî rabe. Ez bawer im sala bê wê beşdarbûn gelek ji vê bêtir zêdetir be. Bi giştî baş bû û gaveke serkeftî bû. Heta endamên jûriyê ango komîteyên ku ev nirxandine jî sê tenê ji Rojava bûn û yek ji Bakur yek jî Başûr bû. Ew ji wêje van nav û deng bûn me navê wan jî ragihand wê hingê di daxuyaniyê yekê de. Bi giştî bi rastî baş bû yanî em serkeftî bû yanî. Me dît belkî piştî wê saziyên din jî wisa kirin yanî gavin wisa avêtin. Biçim babeteke din, endamên we û endamên Yekîtî û çarçoveyên rewşenbîrî yê din wek ku endaman e. Gelo di tozika hundirîn ya Hererekê de em bibêjin, dibe ku endamên we li cihekî din jî kar bikin? Erê rast e. Niha me got em dema dixwazin em wek Hererekê dixwazin bi rastî nasnameya rewşenbîrî ya Kurd bidin nîşan. Rewşenbîr divê azad be, divê di fikr û ramanên xwe de azad be, divê ti zext li ser wî tune be yanî. Ê divê dema tu wisa rewşenbîrkî wisa dixwaze divê tu tu bê bend û bê qeyd wî qebûl bike. Lewra jî tu bi di rêziknameyê me ya me de tu tiştî wisa tune yên. Endamên me dikarê endamê saziyek din bê, saziyek rewşenbîrî bê jî, dikarê endamê saziyek siyasî be jî çi dibe bila bibe. Bes şert û merc ku em dixwazin Eger di rêveberiyê di asta rêveberiyê de be divê ne di her du saziya di asta rêveberiyê de be ji ber ku karê wê lewaz bibe di yek ji vê saziyan de. Ev tenê yekê ya din jî em em bêjin endamê me be û saziyek dijberî me be jî çênabe bi rastî. Divê saziyek rewşenbîrî jî çêdibe û saziyek civakî jî çêdibe û saziyek siyasî jî em îşê xwe ji van neynin yanî ew serbest e yanî rewşenbîrekî û em dixwazin azad be di vê warî de. Behsa berhemên endamên we bikin. Gelo hûn ji wan re çap bikin yan ew bi xwe bi xwe çap dikin? Hûn dibînin di nerîna we de ji erkê her çarçove û yekîtiyê ku ew berhemên nivîskarên xwe çap bikin yan çawa ye? Bi rastî di vê warî de ji me hin gavin avêtin lê mixabin gavin wilo hinekî astengî di pêş me derketin ji ber ku çapxanaya me tune ye. Û hin gelek endamên me jî berhemên wan hene, carna hin kes ji me re dişînin, hin kes jî mixabin dibînin û gav dereng e, dihêlin an ku cihekî din çap dikin. Sala par me çar pirtûk çap kirin yê Aras Heso, Selam Hisên bû û hin wêjevanên din jî endamên me çap kirin. Îsal jî derdorî deh berheman yê endamên me ji me şandî çapê ê mixabin û Xuya ye zext gelekî li wê alî heye û hîn heya niha dûre negihîştî me û çap nebûne negihîştîne aliyê me. Lê em wek hererekê di kovar me jî hene sala her qonaxekê derdikevin her sê meha carekê kovara Rojava bi kurdî û deş jî bi erebî ew jî derdikeve. Yan em bi hêvî ne ku em karibin hemû berhemên endamên xwe çap bikin lê hin derfetin hene ne bi destê me ne bi rastî. Gelek spas berî ez bi dawî bikim projeyên Hererekê bo demên pêş em nas bikin. Hin projeyên Hererekê hene yên em bêjin xwezayî ne normal ne yanî salane çêdibin. Yek jî Mihrecana Rojava ya Çand û Hunerê ev piştî demek nêzîk wê çêbibe. Me biryara wê hîn nedayî kengî ye. Xelata Afirandinê ya 2021. Her wiha çalakiyên din bi giştî. Em bêjin vejînkirina koça dawî ya wêjevanan ev jî em li ser wan bisekinin. Hin bûyerên ku biqewimin em wek herêrekê dîsa divê jî em nirînên xwe, helwestên xwe bidin. Bi taybet alî wêje û ziman de. Em bêjin pazdehî vê mehê koça dawî ya Mîr Celadet Bedirxan e. Em di wir de jî belkî çalakiyeke li dar xin. Çalakiyê me jî cur bi cur in yani her yek bi awayekî. Ya pêş me jî demek nêzîk ev jî belkî di vê hefteyê hefteya bê de be konferansa Hererekê ya Herêma Firatê Kuba ew ê li Kobanê bê li dar xistin ji ber ku di kongreyê de endamên Kobanê ne hazir bûn. Me biryar da ku em li wir konferanskê dar xin û encamên kongreya heftemîn ya Hererekê li wir ragihînin û her wiha sê endaman li wir yên Kobanê hilbijêrin ji bo Komîteya Kargirî ya Hererekê. Gelek spas birêz Welîd Bekir, Serokê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê. Spas bo amadebûna we, gotinek dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Min jî we spas dikin ku em derfet ji me re vekir. Kêfxweş bûm em bû mîvana we, mîvanê Bûyer FM. Û spas dikin hemû gelê xwe û em bi hêvî ne ku em liyaqî Rojava û destkeftiyên wan û keda ku şehîdên Rojava û gelê me dayiye. Em wek rewşenbîr bi hêvî ne em di vê qonaxê de hêjayî wê keda wan bin. Zor spas careke din guhdar û temaşevanên Bûyer FM ji xwe mijara me derbarê Kongreyê Heftemîn yê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ku li Qamişloyê li dar ketibû. Karûbarê Hererekê jî me bi mêvanên xwe re nas kir. Piştî vê navberê li bendî me bin xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.